Nûnerê Encûmena Sûriyeyê Demokratîk MSD li Almanyayê Rizgar Qasim ji Dortmund mêvanê min e. Silav û rêz bo te kekê Rizgar. Kek Rizgar proseyek dîrokî tê jiyandin li Sûriye. Erkê Kurd çi ye? Erkê tevgera siyasî ya Kurd divê proseya dîrokî divê çi be? Ji te werbigirim kerem ke kek Rizgar. Belê êvar baş mamoste Cemal ji we û temaşevanê we re. Yanî bi rastî îro em di qonaxê gelek giring re hestiyar re derbas dibin Rojavayê Kurdistanê. Îro ro rêkeftinek gerek çêbibe û ev rêkeftin û lihevhatina Kurd pêwistîk dîrokî ye û pêwistîk ne tenê siyasî ye. Belê. Kekê Rizgar dengê te ku dibê ez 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 yanî ev rewşa ku têde derbas dibe wekî ku te destnîşan kirî proseyek dîrokî bêguman ku di ji alî raya giştî ya Kurd ve jî wisa tê nirxandin ku Kurd di vê proseyê de divê yekgirtî, yekrêz tevbigerin ku bikaribin destkeftên Kurd bi awayekî yekrêzî, yekdengî bi dest bixin. Ev dîmenên ku em li ser ekrana Kurdistan 24 jî dibînin temaşevanên hêja dîmenên zindî ji paytexta Sûriye Şamê ne. Paytexta Sûriye Şamê ku ev bû derdora heftiyekî deh roja ku Ji desthilata berê rizgar bûye. Em vedigirine Dortmundê. Mêvanê min Rizgar Qasim. Belê kekê Rizgar me behsa vê proseyê û girîngiya vê proseyê dikir û erkê tevgera siyasî ya Rojavayê Kurdistanê. Kerem ke ji destpêkê ve em dest pê bikin. Wek me anî ziman yanî em di qonaxê kesyar derbas dibin bi rastî yanî piştî sed salî jî perçekirina Kurdistanê re ev berpirsyaretiya her her rêxistinê siyasî û çi dezgehê medenî bin, sivîl bin, ê Kurd, kesayetiyê Kurd gerek bi erkê xwe rabin. Îro her kes gerek bi yek em yek axaftin be û danûstendin li gel Şamê bê kirin. Yanî tu hizb bi tena xwe yan jî em bêjin di sê hizb bi tena xwe yan jî ew êdî hew fêdê dike. Gerek em bigihên wê qenaetê hevgotina Kurd gerek yek gotin be û her kes vê berpirsyartî ev ne tenê berpirsyartîk siyasî ye lê ez dibînim berpirsyarîtîk neştimanpirwerî ye, berpirsyarîtîk exlaqî ye îro li ser her kesî Fer dibe û erkdar be li beramber vê yekê. Kekê Rizgar MSD peyeneke amade ne ji bo di vê proseyê de ev xalên mijarên girîng ku dianîne ziman di wê çerçeweyê de tev bigirin? Bêguman, bêguman ez tekez dikim serê 100% ne 99, serê 100% hem Rêveberiya Xweser, hem Mesed, hem General Mezlûm Ebdê jî anî ziman, amade ne û dergehê mesele em me wext tune em dergehê hîwarê û diyalogê dest pê bikin lê gerek bileztirîn Em van tişta gişa li dû xwe bihêlin û em ji bo pêşerojê êdî bifikirin ka em tev di bi hev re çi bikin. Rêveberiya Xweser û wek me anî ziman em dîsa tekez dikin dergeh vekirî û ji xwe bang li bang li Başûrê Kurdistanê jî hat kirin hek ew jî bi erkê xwe û bi rola xwe rabin di ji bo Rojavayê Kurdistanê û hemû terefên Rojavayê Kurdistanê jî Etrafên Kurdistanî jî ji bo yekê bandor bi xwedî bandor bin, bi ber vê yekê ew bin ji ber mekasib yan jî tenê enaniyeta hizbî çi teref bi nakeve xizmeta gelê Kurd, gerek her kesî ev yek fêm kiribe ji ber qonaxek rast e rejîma Beşar el Esed, rejîma Be'es çû lê qonaxek neh dest pê kiriye ev qonax giringtir e û ez dibînim Xeterên vê qonaxê hene bêtir ji qonaxa çû. Keke Rizgar yekdengî dikarê çi destkeftê bênê ji bo Rojavayê Kurdistanê û ger ne yekdeng bê ev yek çi kargeriyeke negatîf li rewşa Rojavayê Kurdistanê ya îro dike? Bêguman, bêguman, bêguman înîkasê selbî li ser vê yekê hene. Yanî ana em nimûne bêjin, dema rêveberî tenê biçe, rêveberiya xweser tenê biçe, dîsa kêmanî ye. Dema enekesê biçe, yanî ana li gor xbarên digihên me, Li gel îtîlaf hin şexsiyê enekesê de îro îro çend rol Şamê ne û li Helebê ne çûne Şamê heta niha tu tişt nebûye. Yanî ez dixwazim vê yekê amacê vê yekê bikim tekez bikim beraqe ti terefê Kurd xwe nexe kêmayê de û bera bercewendiyê gel bidin pêştir li bercewendiyê şexsî û li bercewendiyê hizbayetî ji ber Îro em bêjin nebêjin qewetek li ser erdê heye qeweta Qesed e. Qeweta Qesed dema amade ye hek xizmetkariya pirsa Kurd bike li ser zimanê General Mezlûm Ebdê gerek ew kesên li ji dervî rêveberiya xweser û ehzabê û rêxistinê di bin siya Mesed û rêveberiyê de gerek wê namê fêm bikin Hek ev hêzana hêza gel e ne hêza tu hizbê yî. Gelek baş e kekê Rizgar Duzanê problemek di nav hereketa siyasî kurdî bi giştî de her wiha li Rojavayê Kurdistanê jî ew bûye ku mijarên biçûk ê hurgilî tesîr kirine ku di nav tevgera siyasî ya kurdî de yekgirtin pêk neyê Yanî pirsên biçûk mezin kirine û yekgirtin pêk nehatiye û ev ê yekê di dîrokê de gelek caran zerar daye tevgera rizgarîxwaz, destkeftên nîştimanî. Yanî di çerçeveya vê vî wêneyî de ger ez te bipirsim, yanî nuha li Rojavayê Kurdistanê proseyek demokratîk ku hêzên kurdî bi awayekî azadane di proseyekî demokratîk de Xebata xwe bikin û mijarek jî heye kekê Rizgar ku mijara pêşmergeyên rojê bi hezarên pêşmergeyên rojê ku niha li başûrê Kurdistanê ne derbasbûna wa jî mirov dikare li rojavayê Kurdistanê bi awayekî demokratîk niştimanî di wê çerçewê de bipejirîne ku derbasî welatê xwe bibin. Yanî ana meselene giring hene û giringtir heye. Meselene wek we anî ziman biçûk hene û mestir heye. Qonax ne ew qonaxa berê yê hek di nêzî nêzî heft heşt sal li ser pirs ne hebûn hin nuqte xal hebûn cê xîlafê bûn negihan encamê. Ez bawer nakim bi vê leza hanê di vê dema kurd de û em beramberî beramberî guhertinên mezin in dikarin ew guhertinê mezin înîkasatên selbî jî bi xwe re bînin li ser pirsa kurd. Êdî mecal tune em li tiştê biçûk nîqaş bikin. Siyaset bera yek be, bera axaftina siyasî yek be. Ez bawer im dema me re bersîvdar bi ji vê qonaxê re û em meseleni di bihêlin paş, ev bersîv mesûliya îro li ser milê me her kesî ew xalên xîlaf li ser hebû dema tê dikare nîqaş bibe. Lê ma dema em em tenê xwe pê xîlafê bigirin û alem dimeşin guhertinê siyasî bi lez û bez diçin pêş, Îro Ebû Muhemed Colanî û Heyet Tehrîr Şam hatî ser desthilatdariyê, yanî dema em bala xwe bidin hatina vana Estana têk bir, em bêjin gelek tişt heta înîkasê selbî li dido dido pênc çar bû li gelek tişta bûye, îtîlaf li dû xwe hişt. Baş e, gerek em karibin muwakeba van guhertina bikin, em xalê ê li hev bûbû cê xilafê, em piştî dereng bixin, bercewendiyê gelê Kurd em bidin pêş, em bibin wesîle ji wê yekê re. Dema em karibin bersîvdar bin di nerîna min de îro ji vê qonaxê re, demê pêş û kin jî. Ew nuqtê xîlafê dîsa dikarin nîqaş bibin yanî. Kekê kekê Rizgar Bawayekî Kurd gert bersiva min bide. Nuha şandeke Fransî Amerîkî ku li Rojavayê Kurdistanê ye raya giştî ya Kurdî ji vê yekê agahdar e ku hewl dide yekgirtina Kurdî dengê Kurd yek be. Her wiha ji Yekîtiya Ewropayê ve ji Amerîka ve wezîrên derve parlamentoya Hollandayê her duhî Biryar di berjewendiya destkeftên Kurdan her tê gotin ku mafê Kurd di Sûriya pêşerojê de divê were çespandin. Di vê çerçewê de helwesta navneteweyî jî girêdayî Rojavayê Kurdistanê tu çawa dinirxênê birêz Rizgar Qasim? Yanî girêdanek cedelî heye di navbera zerfê zatî de ê kurd tê di jiyan dike û zerfê mewdûî ê ana we kerem kir we anî ziman siyaset siyaseta navdewletî. Yanî her du girêdayê hev in, mukemilên ji hev re. Hevdu serûber dikin. Dema lawazîk li alîkê hebe bê guman wê înîkasek selbî li aliyê di bike. Rast e, deng peyda dibin, deng xuya ne. Îro ne jin hade Fransî û Amerîkî hewl didin hek rêkeftinek Kurd çê bibe, yek helwestiya Kurd çê bibe. Lê mexabin heta niha hîn zelal nebûye. Yanî do ev komîta em bêjin Fransî a do bi ENKS'ê rûniştibû, berî wê bi PYNK'ê rûniştibû. Banga me li li PYNK'ê jî û banga me li ENKS'ê jî û banga me li her dezgehên Kurd û partiyên Kurd yanî ez wek mirovekî Kurd Em di nava Rêveberiya Xweser de ne, lê ez wek Kurdekî ana biaxivim bi navê her kesê Kurdî dilêşê welatê xwe, ez dikarim vê yekê bêjim. Dîsa ez dibêjim, îro dostê me çêbûne, îro hevalê me çêbûne, lê gerek em jî li gor li gor berpirsyarîtiyê bin, li gor daxwaza van dosta bin hek em karibin meselê zatî Û meselê mewdûî îro di riya van dosta re peyda bûye, em bi hev bigihînin û em karibin gavna bavêjin. Yanî bercewendiyê dewleta, bercewendiyê îro tiştê çêdibe ketî bazirga bûye mîna bazirganek siyasî. Yanî îro sefqê. Çêbûnê meztir in ji vê lawazbûna em tê de. Gerek em li gor wê berpirsyartiyê bin, em karibin gavna bi lez û bez bavêjin. Dest xweş, spas bo te birêz Rizgar Qasim. Bêguman Fransî cê memnûniyê ne û hevalbendê me nî Ewropî giş cê memnûniyê ne, hek alîkar in, lê em jî alîkar bin. Dest xweş. Spas bo te birêz Rizgar Qasim, Nûnerê Encûmena Sûriyeyê Demokratîk, MSD, ji Dortmunda Almanya li gel min bû.